Roja yekşemê li bajarokê Tuşbaya Wanê ertejekê bi hêz bi pîleya 5.3 pêk hatibû û li tevahiya bajêr hatibû hîskirin. Li devera ertejê hejmarek avahiyên gundiyan zirar dîtin û hin ji wan gundiyan ji ber metirsiya ertejê wê şevê man derve. Em çûn gundê bi navê Qiraxaç, Baxdaşan û Dêrbelekê ku her sê gund herî zêde ertejê bandor girtine û avahiyên wan zirar dîtiye. Vê heftê de sê cara çêbiye. Tam sê cara vê heftê de sê cara ertejiya bira evkê ma tu kara şevê de nebû. Yani şevê de nêzav çîbû. Avahiyên van gundiyan piranî bi dar û axê hatiye çêkirin û li hember ertejê bêhêzin. Li gundê Baxdana Şê heftê pênc avahî hene û rûnişvanê vî gundî ji ber metirsiya ertejê wê şevê derve razan e. خورمون ساکر قرچاقی زم همون روی نداری من زورا کرا قیراقی همون قیراقی هوای گازی تمام روی نداری مولی o خورمون همون تیشی بونه. Hadi dedi canavar xamar hamu çatlamış bun, der çatlamış bun. Tavla mevli me, gumi me, hayvan meyve me şeyde hamu demali bun. Me tersan aksa da. Saziyên girêdayî walîtiya Wanê li gund çavdêrî kirine û agahiyên derheqê avahiyên ku ber bi xirabûnê ve tomar kirine. Lê muxtarê vî gundî Mehmet Gulsevinç dibêje ku heya niha bo van avahiyên ku metirsîdar tiştek nehatiye kirin û daxwaza tedbîrên li hember xirabûna va avahiyan kir. Tamam jî got belê eva dere hasandiye, çevre şehircilikê jî got, afatê jî got, qarayolî jî dêna xwedayê, yani ekîbê ku hatine hemûka jî vê sê eva dîtiye tamam jî ona xwedane. Millet jî tê ber rûdinê tehlike arz etmişke û pîş zanin. Rûnişvanê gundê Dêrbelekê Mîraz Yavuzcan avahiyê xwe sala borî çêkiriye û di erteja dawî da dîwarê wê qeleşiye û banê gova wî jî hilweşiyaye. Ne verim kenem mol. Em hasa masahani deruni hatta şevaki. Em nizam çap ki ne konteyna me ne çadırka me ne tiştek me tene. Rûnişvanê gundan bangawazî li rêveberiya rewşa awarta û felaketê Afadê kir û daxwaza kon û konteynera kir. Ji zanîngeha 100. îla Wanê endezyara Jeolojîya Azad Saxlam Selçuk dibêje ku bajarê Wanê li ser xetên ertejê ye û bi taybet xetên ertejê yên Rojava ku dikeve aliyê Îranê û bajarokê Erdîşê ve zindî bûne û dida zanîn ku ew li benda ertejên mezintirin. Selçuk hişyarî dide rayadar û rûnişvanan ku avahiyên saxlam çêbikin. Hêjeyî gotinê ku sala borî jî li bajarokê Elbaqa Wanê hin ertejên biçûk çêbibûn û piştî demekê bi pîleya 5.9 ertejek mezintir pêk hatibû û neh kesan canê xwe ji dest dabû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.